Ew birader mîkrofon me dabûye kerem bike. Salim Îsa Mehmûd. Belê, ser çava kek Salim. Hing zor xêratin. Xwedê ji we razî be. Biradera cemaetê baş sê jinge û urf û adetê mentîqa barza kir. Min tivê bes nimûnekê bo helwêsta gewrêne me yaxud serkirdêne me sebaret bi Xîndin û zanist û ilim li bi giştî meselen bo xelkê Kurdistanê û Kurda am. Li sala 63 ku ew wextî serkirdêne Iraqê dawa li cenabê Barzanî dikin ku herçî wî bît bo malê dinyayê meselen beramber wî meselen terh bikin. Bes wî heme ew tiştane got, heme ew tiştê ku hûn got bas dikin li malê dinyayê û heme ew tiştê hûn got bas dikin ew nakete beramberî hindê ku yek mindalê Kurd bi zimanê Kurdî biaxivît yaxud fêre xîndin bibît. Mebesta min çi ye? Ya hindê ye ku îrada wan û helwêsta wan ya ew wextê ew ro ya bûye waqiek bo me bi am li Kurdistanê. Zor spas. Zor zor spas kek Salim Xweda ji we razî be. Belê temaşevanên hêja biraderê go bixwazin biaxivin. Belê. Xwişka min kerem bike. Navê Xwedê mezin dilvan xêrat navê. Sax be xwişka min Xweda ji we razî be. Xêr bên ser çava. Sax be. Sîpel Mihemed li Berrijî ku li gundê Barzan a Kincî me wekî mamosta min beşên zor cara ji karê ragihandinê min ê kirî li vê deverê de. Eger çi behsê Barzan bikin, Barzan bi kurtî pênaseyek bo Barzan bête kirin, Barzan rastî, dadperwerî û edaletî û rastgoyî ya tê de, wate pêkvejiyan ya tê de. Madem eger eve dirûşmê wê bîtin, ke wate meztirîn tişt e di dinyayê de. Dinya nû ke a behsê dadperweriyê dike, a behsê rastiyê dike û pêkvejiyanê dike. Keçî li Barzan 500 salan ev tişteyê rûy day. Li şûrişên Barzan eger hêvkeynê wekî afreteke sêvkemê, Li Barzan renge serdemê min nebîtin, belam li pêş min ku dayikên min têne ve hatiye gotin û dapîrên me hatiye gotin, afreta Barzaniyan qurbaniya yekem bûye li her şorişekê hat bîte rûydan. Çunkî li serdemê şorişa yekem a Barzan, her li dîwê şor wextê Barzaniyê nemir beref Yeketiya Sovyet çûy, Heval dige hevalên wî digel wî çûne Yeketiya Sovyet. Ev avrete hemî bêzelam man. Piştî hingî wextê Cînûs Barzanî hatine Cînûs Saîd kirin, her dîsan careka dî afretên Barzan bêrzelam man û belam ewan hin nekir ku zarokên wan bikevin. Belku wan ziyatir hewl da zarokên xwe pê bigehînin. Ku ev rûke ew zarokî xizmeta gel û welatê xwe dikin. Zarokên wan yên hey li ser wê Rêbazî li ser vê pêşkeftinê yê bûye pêşmerge yê xizmeta Kurdistanê dike yê tê xwe qurbanî diketin bo axa xwe. Keçî nûke zûrbeyê me yê tey zarokên me yê paşmawê di enfalan e belam nûke yê çendîn dam û dezgehan de kar dikin. Bi rastî jî a Barzan cihê pêkvejiyanê ye. Barzan edalet û dadperwerî ye. Bûye ez bêjim eger ez lêre em hemî hevalî ji behsê Barzan bikin eta sibehî xelas nabît. Çunkî Barzan pêkve jiyan madem tê de heye wefa tê de heye. Em hemî jî li ser rêbaza Barzaniyê nemir berdewam în û serê rêz û newaziş bo giş şehîdên Kurd û Kurdistanê serwerê wan Barzaniyê me nemir û Kak Îdrîsê hemîşe zîndû her berdewam bîne û her viyaya xwe zarokên xwe pê bigeyînin û ziyatir hewl bidin bergiriyê li xaka Kurdistanê bikin. Dubare bi xêr bê ser çava dest xweş bo em ê. Sax be, em jî spasiya xwe pêşkêşî xwişka xwe dikin. Bi rastî jî afretên Barzan çi dema ku zilam nemane afretan ev mücadele berdewam kiriye. Hem ji zarokê xwe re dayîktî kirine hem jî bavtî kirine. Em jî di vî warî de hemû afretê Berzan pîrozbahiyê xwe pêşkêşî wan dikin. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Destûriya navê Xwedê mezin dilovan. Xêr bên ser çawa. Xwedê jo razî be. Ez Mehmet Emîn Emer Hostanî me. Serçava mamo. Hingî ji xêr bên ser çavan. Xwedê ji we razî be, rehmet dê bavê we be. Wekî emir reng ez bone gelek û meztir bûm. Vêca em pênasîn mesel terîf keyn. Be çi? Nîgmeya êqîn e, mesela Barza tiştek e hem dînê tê de hem dinya. Vêca hekî lê bawer ke eve dê pîroz bî. Ew ê bawerîş neke, Xwedê zerera kirê. Hem yê Barzanî bî hem yê xeyrî Barzanî bî. Zor ca Şêx Ehmedê Barzanî da emir ke ev ê tibya bi cidî wergirin. Çenkî vê emel e, ev ê def niye. Emir kir yê li gundê Barzano bine Barzanî. Çendîş dûr in dê bine Barzanî. Vîca em ew ê bawer kirê dê faydeyê lê bînî û dê pîroz bî û dê serbilind bî. Ez emrê min dehe 12 sal bû wextê Şêx Ehmed hepsa Bexdayê. Weko bû edaleta wan nexwe milet nêk wa heme wek wêk bû. Belê me kes nemabî bavê min jî gemele Mistefayê çûbû. Çelo hebû çeloyê hesinî emrê wa kiribû çûne maca Xuda ne. Ez birme nêk wil macê li hepsê. Xwedê wekî vê gavê min bîrtê. Emir kir ge çeloy, emir kir çelebî heng li dijmini netirsin. Heng li jiyana dinyaş netirsin. Heng li emela xirab bitirsin. Ev e emrê wî ye. Sûnd xwar emir kir Çelebî. Heke Xwedê çêbike em dê hênge ve. Vica av me tel çiyay Şirînê. Kanya dura ya hay tatûk ya hay emrê wa ava kir emir kir Çelebî. Em dê hênge ve dê hênge sewa ava. Eyal dê deyne piş xwe dê tiştekê berdeyne Iraqê. Îca ew hikmeta wa ye, ew tiştê berdayê ku ez xwe dige dabûy wextê bi dar hatiye ve dewrê me dijmin bû. Wekî aşîret dige hikmetê dabûy. Emir kir sê mala tivengekê bikirin. Heke pê çêj bî he êk êkê bikirî. Pêlavên me tayt lastîkê seyara bûn. Vîca eqîde lêre ya peyda bû heçî lê bawer kirbî. Walla her wê rojê heta ev ro zorî ji Xuda ne emrê Şêx Ebdulselam dikir çengî birayê we bû belê wekî ku me Xwedê fam day bo wişk westad bû. Çenkî sê şekla navê Şêx Ebdulselam tîna. Hinde ca da emir ke bavê Şêx Suleyman ve naneya Patî. Hinde ca da emir ke biray, hinde ca jî da emir ke Xudanê me. Vîca me yê lê bar kirey me ji Xudanê dîtey. Me ji Xudanê dîtey evêd ku yên malê û miletê wekî em Xwedê fam da me kes wekî Mele Mistefay emrê wir ranedigirt. Çenkî ew kire serperestê vê şolê. Heta ku dinyayê de bû am û weko gotê xas û am yê dibînin. Eş bi zahir yê dige de bû dê. Mele Mistefaş Mes'ûdê raspardî. Vêca heke em Barzanî bîn û xeyrî Barzanî ku bawer hebî. Vê gavê ez bêjim ve re'ya min e. Wekî Kurd û Barzanî heme pêş ve gotikê xwe bidene Mes'ûdê Barzanî înşellah belema me wekî va penahenda lê nahêt ku xereq bibîn na peqî to dê derçî. Selamu aleykum rahmetullah berekat xêr bê ser çavan. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat Mam Muhammed Emin Xweda jo razî be zimanê we re quwet. Yani pîremêr û jinemêrê vê mentîqê yê Kurdistana Başûr yê pêşmergertî nekiriye tune ye ez dibêjim. Hemûyan kiriye yani belê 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 yani hemû jî ji xwe şehîd ji malê xwe dane. Belê belê. Bifermo. Bi navê Xwedê mezin û dilovan ez jî Hejar Mahir ê Dilbî eşîreta Mizûrî ser heft eşîretê devera Barzan. Cihê şanaziyê ez bi maweyê nuh sal e. Wekû çalakvanekî biwarê jîngeyê kar dikim. Lewane zor zehmet bîtin ez hizûra ew kesayetiyê devera Barzan bişim pênaseka jîngeparêziya devera Barzan bikim. Çunke amanca me da têre de ew ye em wekû gencê devera Barzan bişên ew adet û teqalîdê devera Barzan bo hemû parçeyê Kurdistanê biguhazînewe. Jîngeparêzî ke basî Barzan tête kirdinê, jîngeparêzî yekser tête pêş dem û çavêt hemû takekê Kurd. Bo nimûne gotareka cenabê Serokî dest pê kem ku dibêjîtin, Eger ez dibînim her dar û dirextekê Kurdistanê tête birîn û birîndarkirdin, ez wiha hest dikem ke reheka tête şehîdkirdin. Ew adet û teqalîdê dike serdemê Şêx Ehmedê Barzan û serdemê Şêx Ebdulselamê Barzanî sala 1959 heta paşa ke rejîma Be'sa rûxa û destê wan hatin şehîdkirdin û serdemê Nemir Mela Mistefayê Barzanî heta taze jî ke geşte destê cenabê Serok Barzanî ewa rêgayek baw ne bi zebrê hêz û çekê hatiye kirdin. Ewa rêgayek be bi keltûrkirdin û adet û teqalîdeke ke zebrê keltûreke li Xwedanê Barzan wekû ke wekû yasayek rênimayek ke derkidê em hemû tê de vê rênimana cêbecê dikin. Jîngeparêzî devera Barzan zor zora berfireh e. Wekû min gotiye cenabê te eger basî Barzan tête kirdin yekser jînger pê tête pêş çavê hemû kesekî naçime basî adet û teqalîd û keltûr ke ew renge Îşa min û şola min nebîtin kesayetê di gewretirê min ê lêre hey. Nimûne kiribû cenabê te hîn me ve her katê ke em çîne hizûra cenabê Serok Barzanî yekem qese ku dige me diketin, yekem ewa ye ku dibêjîtin keltûrê jîngeparêziyê xwe perey pê biden. Ew keltûrey nexwest me taybetî sinûrê devera Barzan heremeke suruştiya hey. Em dibêjinê navçey parêzrawî suruştî. Ew navçe em hemû lak wekû yeke îdareya Mêrgesorê û her wiha devera Barzan giştî hê di pê vê navê bikene naşnalparkeke cîhanî. Çunke suruştparêzî û jîngedostî li devera Barzan zorek pêş welatêt Ewropî yanî biryara li ser hatiye danan û hê hatiye parastî. Nimûneyeka jîngeparêzî ye li hemû Rojhelata Navîn. Boye mecvêtin ew keltûrê ke bab û bapîrêt me, çunke her çiyayekê Kurdistanê lêre ke em bibînîn hemû bi xîna pêşmergêt Kurdistanê ya hatiye avdan. Ew pêşmergêt ke heta dûnê û pêrêş hatine şehîdkirdin ser vê xakê tête şehîdkirdin. Ez kure gencek im taze ez li Hevlêra paytextê me ve bi şanazî ve nêzîkî 500 berû me çandin bi şanazî ve ke em hatîne dawetkirin paş em ê tateyê ke hemîşe cenabê serokî dibêjîtin çiya û berû pêşmerge remzê di xoragîriya kurdî ne. Kew yan dişên bêjin wextê zistanê hemîşe suruşt bo jiyana Barzaniya da tewakeriyek bûn. Çunke hokarek bo bo parastina Barzaniya û şer û şorê dike rejima behsa rûxa û derheqê Barzaniya kirî. Zistanê de hemîşe jînge bo Barzaniya suruşt bo Barzaniya wekû dibêjin germkirewe bû. Havînê de hemîşe suruşt bo Barzaniya çetirek û sêberek be ku xwe tê de biparêzin. Boye em hemîşe şanaziyê bi jîngedosiya devera Barzan dikeyn û em me berîşe em tewawkerê tu vê rêkê bîn. Çunke renge ez neşîm mawe çend xolekêk de wekû hevala baskirî basî jîngeparêziya devera Barzan bikim. Çunke mawey no sal ez ez tenya evê dibêjim ke jîngeparêziya devera Barzan debît em hemi şar û şarûçkêt Kurdistanê bikeyn nek Kurdistanê heta her çar parçêt Kurdistanê em bikeyne adet û teqalîd bo ew em bişên vê xaka hoya pîriz ke pêşmerge taze şê parêzvaniyê lê diketin em bişên biparêzîn. Wek şanaziyê ji kur û gencê devera Barzan dikim dubare ke babetê min babetê gencaş e. Zor şol minase kirdê întimayeka hind danîştîmanî wekû min gotiye cenabê te hey zor bey zor bêj gel cenabê serok û serkirdayetiya partî ke zor bey zorê binemala Barzan in belam her eşîretê serok zanko me yê te hey kesayetiyêt ekadî me yê te hey ke lêre dirêje pêderêt evê rêbazê ne û şanaziyê ji pê dikin û dubare xêratina hingo hemiya dikin û zor zor xweşhal bûm dîdara. Xweda ji razî be em jî spasiya xwe pêşkêşî we dikim boy vê axaftina we yî herikbar Xweda ji we razî be. Belê temaşevanên hêja bernama me berdewam dike li gundê Barzan bi serok û pêşkêşê Federasyona Barzan re bernama me berdewam dike. Biraderekî di mîkrofon xwest. Mîkrofon heger kesek tune be em ê kek Dilêr Dilêr Sazvan Hunermendekî bavê wî şehîd e ji xwe hunermendekî li Kurdistanê yekî marûf e tê naskirin kek Dilêr Sazvan. Em dixwazin ew jî ji me di vê bernameyê de. Stranekê pêşkêş bike fermû kek Dilêr. Kekê Mehmûd ez pêşekî bi navê xwe bi navê Kura Enfalê Devera Barzan bi xêredna Kekê Mehmûd û hevalê gel da û û kanalê Rêber TV bi rastî me ku bêjin cêgayê xweşhaliya me ye Kongo Bakur qesta me kirê û ku qesta devereka zêrîn kirê bi rastî ev cih şanazî ye. Ya li hemiyê xweştir bû min ew e ku şikur bi Xwedê ku Xwedê ez day Kurd paş ku ez Barzanî. Paşîş ez xwedanê heşt qute şehîda me bo rêka rêbaza pîroza Barzanî Nemir û Şêx Ebdulselamê Nemir û xwedanê Barzan. Wekû kura gencek rastî bû min cih şanazî ye. Stranekî ji pina çêkireyî li ser babê xwe li ser Babê me hemiya wê tan fal kirî hêvî darim dilê hengo bî. Bifermo. Xweda ji we razî be destê we sax be. Ahbabê min, ahbabê min, tu şehîdê barzana min. Ah babu, ah babê min, tu şehîdê welatê min. Heta sax bim hey hudayê, tê her bêjim ah babê min. Heta sax bim hey hudayê, dê her bêjim ka babê min. Çiya şîrîn bi dumane ew wargehê mîrîdane Warê hûrê bi dumane ew wargehê mîrîdane Heta sax bim li dinyayê Gorî te me barzana min Heta sax bim li dinyayê Gorî te me barzana min Hefta pêncê em rakirî nav ereba bezerkirî Hefta pêncê terhîl kirîn cin û bira bezerkirî Heşta û sêyê bi babkîrî Barzanî ne qet namirî. Heşta û sêyê bi babkîrî Barzanî ne qet namirî. Ax babu, ax babê min Tu şehîdê Barzana min Ax babu, ax babê min Tu şehîdê welatê min Heta sax bim hey hudayê. Dê her bêjim ax babê min. Zor spas. Kak Dilêr zor zor spas. Ez bawerim cenabê we bû tercûmanê ew xemgîniya zarê şehîda teva çunkî ew huzn ew xemgînî bi tevê zarê şehîda re hene. Ez bawerim vê strana xwe hûn bûn Tercemanê zimanê wan hûn bûn tercemanê his û ramanê wan careke dê Xweda rehma xwe li bavê we û hemû şehîda bike Xweda ji we razî be bi rastî jî we me jî xemgîn kir Xweda ji we razî be kek Dilêr. Belê temaşevanên hêja kek Dilêr sazvan bi rastî di Kurdistanê de sazbendekî marûf e bi strana xwe em jî xemgîn kirin. Înşallah kek Dilêr Li ser YouTube stranê we hene? Xwe divê ez ê straneka Feqiyê Teyran jî bêjim bila piçek qalbê xembariyê jî bête. Pekê dilêr bêje yek Feqiyê Teyran jî Bû bû bînerê Rêber TV straneka Feqiyê Teyran jî em hemî hez jê dikin. Xoş e bêje kerem ke. Ji baxê min bû zivsta ay dilberî dê gulista Ji baxê min bû zivsta ay dilberî dê gulista Ay dilberî dê gulista Çêrmisîngu bax û busta Wêran ez ê malem xêra Ay dilberî qelme nale Feqiyê teyra hêdî kale Nexweşekî pir bê hale. Tu hem gulî hem rîhanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem gulî hem rîhanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem derdî hem dermanî hem hekîmî hem luqmanî Wêran ez im malim xêra Ay dilberê qelme nale Feqiyê teyra hêdî kale Nexweşekê pir bêhal. Dest xoş zimanê we re quwet. Xweda jo razî be kek Dilêr. Her kêmaseke bê vîdar ji me bibirin kekê Xweda jo razî be. Nokeyan. Belê temaşevanên hêja em li gundê Barzan li mentiqa Barzan em li gundê Barzan in di derheqê Federasyona Barzan bi rêspî û pêşkêşê Federasyona Barzan re em hevpeyvînê dikin. Du hunermendê bi dilêş li civata me hebûn, Kek Ehmed û Kek Dilêr bi rastî bi sazê xwe, bi dengê xwe, bi stranê xwe em mest kirin, em xemgîn kirin. Xweda ji wan razî be. Em spasiyê xwe pêşkêşî her du dengbêja jî dikin. Heger kesek mabe kekê Ebas, kekê Ebas ku ye? Kek Ebas kesekî wê biaxive heye yê mîkrofonê em dirêjî wan bikin heger hebe. Kesek yê bixwaze biaxive hebe maye belê. Belê. Yani birayê Mesîhî ew zanin biaxivin, mîkrofon way li cem kek Abbas e. Kî bixwaze me gotiye îcbar tune bes yê bixwaze kare biaxive. Bifermo. Bexêr bin. Xwedê ji we razî be. Min Kenan Silêwa Sergîz xelkê gundî Bediyal im. Belê. Gundî Bediyal gundekî mesîhînişîn e dikevîte Serçava, mentiqeyê Barzan. Navê we bixêr? Silêwa Sergîz. Belê. Bifermo. Xelkî gundî Bediyal im. Gundî Bediyal gundekî mesîhînişîn e ke dikevîte mentiqeyê Barzan. Belê. Ke bi dirêjayê çend sal em lew gunde de jîn و rojek li rojan ema hest bi ciyawazî ayîn ma nekirdiye lew mentiqe. و سوپاس بۆ خوا کە ئەمە لە گوندێکی وا خەلق کراینە کە ئەو گوندە دەکەویتە دەڤەرە دەڤەرە بارزان و بەپێی حەجمی خوش ئەمە وەکی مەسیحی گوندی بێدیال بەشدار بوونێ لە هەموو هەرچی خۆشی و نەخۆشی مەنتیقەی بارزان بگرە لە تەرحیل و ئەنفال و شەهید و بریندار و ئەوانە هەموو بەپێ حەجمی خۆ بەشدار بووینە بۆ نمونە لە کاتی ئەنفالی بارزانیەکان ئێمە دوو نەفەر هەبوون کە لەگەڵ جەماعەتی بارزانیەکان سوار کردن خەڵک گوتن کاکە ئەنگۆ مەسیحینە دابەزن گوتی ڕاست ئەمە مەسیحینە بەڵام ئەمە مەسیحی بارزانینە و ئامادەنینە دابەزین و پێم خۆشە لە هەموو نەخۆشی لەگەڵ بارزانەکان ئەمەش بەشدار بین و لە کاتی شەڕی زەمانە کە شەڕ بووە لە منتیقەی بارزان شەڕ بووە بە هۆی خۆشەویستی خەڵکی گوندی خۆن بێدیال بیرۆکەی دروستکردنی تۆپ تۆپیان بۆ هاتیە لە بەهۆی خۆشەویستی منتیقە بیرۆکەی دروستکردنی تۆپیان بۆ هاتیەوە تۆپیان دروست کردی ئەو سەردەمی کە دروستکردنی تۆپ شتێکی زۆر زۆر زەحمەت بووە بەڵام لە خۆشەویستی لە مخلصی ئەوان بیرۆکان بۆ هاتیە تۆپەکان دروست کردیە و ئیشیان پێکردیە بۆیە دووبارە یعنی سوپاسی خوا دەکەن کە ئەمە لەو دەبارە خەلق کراینە کە دەبەرێکی پڕ لە یەکسانی و محەبەت و عەدالەت. بەلێ ئەم ژی زۆر زۆر سپاسی خۆ پێشکەشی جەنابێ وە دکەن زۆر زۆر سپاس. بەلێ هەگەر برادەرێکی برادەرێک لە جەماعەتا مە هەبوو وێژمەڕە شعرێک ji Melayê Cezerî bixwenda. Tê qise kin ev birader qisa kin ji bîr kiriye tiştek dibêje ez dixwazim dubare bikim. Bes biraderê me yê ji Melayê Cezerî wê şerek bigota. Belê ber bilûrê belê. Biburin. Çend tewzîatê diyê tey eger em behs keyn. Teb'an me li ser zarê cimaetê ku hemî xelkê devera Barzan in çend nimûnê ciwanê devera Barzan înan ve. Eger em nimûnekê bînîne ve li ser zimanê kesekê dî bîtin. Sed sal berî niha nêrdekê taybetê Berîtanya tenê ne Rojhelata Naverast bi navê AW Wigram ku tête Rojhelata Naverastin bo agadarbûn li wez'ê Mesîhiyetê, birayê me yê Mesîhî bo agadarbûn wan. Ew serdana di Rojhelata Naverast ketin dibêjîtin min serdana gelek devera kir nek Kurdistanê Rojhelata Naverast Kesê amade nebû toqê digel min biketin. Lê xoşbextane ez çûme mentîqa Barzan, Şêxê Barzan ku serdemê Şêx Ebdilselam û Xudanê Barzan bû, gotî nek am toqe digel min kir, bel belku bigire nanî ji digel min dixwat. Wi serdeme yanî mentîqê diyevê çoyê amade nebûne toqê ji digel bikin. Belam ke hatiye mentîqa Barzan ew rêz û îhtirame û gelek mêvan dostiya nîşê dayê û digel nanekê digel xardeyî Ew dibêjîtin nimûneka ciwana pêkvejiyanê mirovdostiyê û yanî dilsoziyê û edaletê min li mentîqa Barzan dît. Ev nimûneş yanî belgeya bo wê çendê ku nek em wekû Barzanî medhê di Barzan dikin belku xelkî dîş û di kitêbê di nêwdewletîş de behsê ciwanî û pîroziya mentîqa Barzan e kirde. Zor zor spas bo hemûyan. Zor zor spas kaka. Belê kakê wê ji mer şer bixwenda navî çi bû? Kak Kamil. Kak Kamil wê bi bilûrê ji mer şerek bilûra wî Zanî bi Xwedê min to ya xiyalê şev û roj Di xeyala ya xwe me daya min to li balê şev û roj Her bi mîzayan direşînin cegerê tîr û xedeyê ji nesex saîqe me ji qewsê hîla welê şev û roj. Mislê goyayan te şevayan nalî ji dilê miskîn tê Em nizanîn tu çira her we dinalî şev û roj. Te ji firyadaya fîxanan bixaya bilbil kerkêyêr Allah Allah ji çi derdê vedikaley şev û roj. Da ku dil beyer qedemê lê bineheyet rewşen bikeyet La tu xwînê we li çavan vedimaley şev roj. Fetweya ya ya pîrê mela ya tu bi îlhamê binê Vê me ye her we dinoşî bi helalî şev û roj. Çûme temaşay çîmen ayayan taze gul û nesrînên Wenca û bişkovkeyen çîçik û nesrîn û semeyen Tek seherê mestibayan, muhbeteka xweşbayan, zilfekê ew bestibûn, eqrebiyan gestibûn. Yek bi yek ew xemiliyên, baxçe bi wan kemiliyên, bilbilê sotî diliyên, tek li wan dest biliyên. Dil bi me ye bê te saya ez rawzeyê baxê me caiz Mesto xiraman bi saya ez lê dimeşên siyo qays Bilbilê heyran zaya yar nalîna wazar zayar Xunçe leba gul ezayar nazikê zêrîn hizayar Hinge şo hin xunçe ne pêşî yekê xunçe ne pir sira pir îşwe ne aşiqê husna xwe ne Pertewê îşqê ji heyeq sed sîfet û sed neseq ew di direnyek şefeq lew me rewan tê sebey. Marifeta ya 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 remz û nav ya ya rawzeyê baxê me cayaz Mesto xiraman bisayas lê dimeşên siyoqays. Muğneyo sazindeyên lê bimeyê îlameyên Xev ji sera wa perdeyên bêje me to mijdeyên Zêde bi husnin diqeyen şuxo şepalin diqeyen lê me ewan zêro genc da me ewan sed şikeyen. Can bide wan dilgirayan gewher û le'l û durayan bexşe bi şîrîn sirayan dil bi xwe bir avrayan. Zermekiriyen ihtirayaz rawzeyê baxê mecaz Mest û xerayaman bisaz lê dimeşên siyoqayaz. Gelî Ebdo Bisilmanî nezer ken şev rixewhayê Nû em pîse însanîn lewa dîn ke ev te bertayê Me milkê gafletê kêlayam Çeryan tê da wekî çêlam Me dinya gêr tu dîn hêlam Emer roje çi avayê Xwedê dinyaya bo taet dayaya nebo hêla û lezzet da wekî dîn lê nebaya neda me bê derpêr kicikayê. Teyê dana ilmaya leka xalî çi qirşê heye te ra malî bû mirina xwe tu na nalî wekî rehke berî zayê Hewar nîne ye mefeye erkanê Bi ehlê qerş û berbayê. Ji dil berdeyen evê pîrê biheşt kanê ev elkêrê tu mirna xwe ya nebeş bîrê ne gafil bin bi dinyayê. Şeva reşke şehengorê befir barê serê jorê tu dê her çeyey tu mecbûrî heçî rojal te çûnayê. Tu dê vê alemê hêleyê Wekîl qebreyê vedawan keliyê te jî bar kir wekî eleyê li ber germê û sermayê. Nezerken bab û bapîram milok û hakim û mîram Eme razayne li binê bîra mirin xurte çewa şiyayê Mirin xurte ye çi sultane ye ku celade ye me hemyane ye me bese ye firho mane li ser vê pîre zerqayê Li nav çalayan mehîn hestî li dar kirma sefa bestî Kesê tişteyek nema destî Xuda nêd bejn û balayê Xuda nêd geye yerden û ya xala Cemalo me el keto mala Heme vê jê de yer ketin vala xwezîka ehlê merdayê. Çi dinya leye bewle abe ye çi apîçe çi bêbabe bisilman taze jê rabe nedeb jehra tehil çayê. Nedeb dinya betal dîne li emrê zêde namîne Heme lê çan tu yê dibîne li dînê xwe bikerayê Kesê dinyaya kir li piştê ye û îmana ya li ser riştê ye ku şeytan e ew ê kuşte ye kelek hêla li sehrayê. Resulullah ya çi nasih boya heqî qu azih boya. Kesê guhda yê nacih bû nekevte qer û eywayê. Li dinyayê tu mêvanî çi lazim malekê danê vemanîne ji bo karwanê Xwedê ev rengê hodaye. Heqîqet fayde her dîne ye ku dinya me enfiet nîne ye nexweşe û behreka ya şîne nekevne behr û deryayê kesê rast mayal çi xwînaxa kete sîka rez û baxa ewe maqîl ewe rehet bû renc û heyayê. Kek Kamil destê te xweş be bi rastî jî te me mest kir. Elhamdulillah çanda herêmê çanda mentîqa Berzan jî gelek dewlemend e. Yanî şair, hunermend, alim, seyda, şêx, mamoste hemû maşallah tê de peyda. Belê em spasiyê xwe pêşkêşî hemû xwişk û birayê xwe dikin boy ev beşdarî boy heqas wext we ji bo me veqetand û ev bername me tertîb kir me bi hev re saz kir. Careke di ser navê nûner û xebatkarê televîzyona me em spasiyê xwe pêşkêşî we hemûya û mentîqa Berzan û Berzaniya dikin. Em hatin dawiya bernama xwe beriya Em bernama xwe bigirin. Em spasiya we hemûya dikin. Belê temaşevanên hêja li Kurdistana Başûr, li herêma Barzan, li gundê Barzan bi serok û pêşkêşê Federasyona Berzan me bernama xwe saz kir. Dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin. Emanetî xwe dabin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.